Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya heyva heftan belav kirtê de behsa çendîn mijarên giring yên girêdayî bi rewşa Kurdistana Sûriye û Sûriye bigiştî û hin mijar û babetên din kir. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di destpêka raporta xwe de behsa rewşa Sûriye bigiştî dike. Dibêje çendîn hêzên navdewletî û herêmî hene destwerdand xaka Sûriye de kirine ew jî bi şêwe û mebest û armancên cêwaz wate her hêzeke li gorî berjewendî û armancên xwe destwerdand Sûriye de kirin. Got Rusya derbasî xaka Sûriye bû biriya imzekirina agirbestekê bi rejîma Esed re. Amerîka diriya şerê rûbirûbûna Daişa terorîst û terorîstan derbasî Sûriye bû. Welatê Îran bi hincetariya peywendiyên stratejîk li gel rejîma Esed hêza xwe derbasî Sûriye kir. Tirkiye jî bi hinceta parastina ewlehiya xwe ya netewî û sînorê xwe hebûna xwe Sûriye de bihêz kir. Ya herî dawî jî melîsên bi ser Hezbollaha Lubnanî ew jî biriya tewera berxwedanê û her hêzek ji wan hêzan bi hincetekê û şêweyekî cêwaz derbasî xaka Sûriye bûn lê tu amejenîne ku kengî ew hêz wê ji Sûriye derkevin. Raportê serbar kir û got ku welatê Amerîka bi tenê car bi car niyaza vekşana hêzên xwe ji Sûriye radigîne. Lê tiştê ku diyar dibe Amerîka hebûna xwe bihêztir dike bi taybetî piştî imzekirina rêkeftina petrolê navbera Qesedê û kompanya Delta Crescent ya Amerîkî de. Ew jî bi armanca ektîvkirin û nûkirina we berhînana petrolê li hin navçeyên li Rojhilatê Çemê Feratê û rêgirîkirin li destdanîna grûpên terorîst li ser zeviyên petrolê. Serbar kir ku Amerîka radighîne û dibêje vekşana hêzên wê ji Sûriye girêdaye bi hin şert û mercan. Ew jî rawestandina şer li tevaya navçeyên Sûrî, serbestberdana tevaya girtiyên siyasî di zindanên rejîmê de, dîtina çareseriyek siyasî ji bo bidawî anîna krîza Sûriye li gorî Cinêfiyek û biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 wate Amerîka wekû hêzên biyaniyên din wê di Sûriye de bimîne û jêve nakşe. Raportê da xuya kirin jî ku niha hewl li ser asta navdewletî tê kirin ji bo derxistina hêzên Îranî û Tirkî û melîsên Hezbollaha Lubnanî ji Sûriye diyar dibe ku hev têgihiştinek û hemahengiyek navbera Rûsya û Amerîka de heye divê derbarê de. Got ev têgihiştina navbera her du welatan de gehiştiya wê astê jî bi hemahengî li gel aliyên navdewletî car din komîte û desteyên taybet bi destpêkirina diyalog û danûstandinan werne ektîv kirin. Mîna Komîteya Destûra Sûriye ya pêşa rojê ya ku biryare di dawiya vê mehê de dest bi karê xwe bike. Herwiha amedekariyên desteya danûstandkara Sûriye divê çarçoveyê de ew jî hevdemî sepandina sîzayên Amerîkî li ser rejîma Esed ku projeya sayasî zerniha duwarê cîbcîkirinê de ye. Herwiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe ya heyva heftan de ronahî xiste ser teqîna Libnanê ya ku di çarê vê mehê de pêk hatibû got egerek mezin heye ku ev teqîna bihêz ya ku çêbû li bendera Beyrûtê bandorek wê li ser deverê bigiştî hebe bi taybet li ser rewşa Sûriye û ku guhertinên nû li ser asta civaka navdewletî û desteya netewên girtî de çêbibin. Herwiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li ser rewşa navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi taybet çaranivîsa hersê navçeyên Kurdî, Efrîn, Serêkanî û Girêsipiyên ku ji alî artêşa Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve hatine dagîrkirin rawastiya bi taybet li ser vekşana tevaya grûpên çekdariyên ku li hersê navçeyan dimînin kir. Gotê Tirkiye dibêje eger fakterên ewlehî û aramî li ser sînorê wê bi Sûriye re peyda bibe, di wê demê de ew ê hêzên xwe ji hersê navçeyên Kurdî derxîne. Di demekê de ku welatê Tirkiye tu hewlek nekiriye ji bo piştevaniya berev ve aştiya siyasî çi li Sûriye ve diriya piştevaniya wê ji bo opozîsyona Sûriye yan jî li deverên din bi taybetî li welatên Erebî weke Libya û Qetar û hin welatên din be. Serbarî nakokiyên navxweyî di navbera Tirkiye bixwe de û nakokiyên wê li ser asta navdewletî jî bi taybetî bi Amerîka piştî piştevaniya Amerîka ji her du aliyên Kurdî re serpiriştiya wê ji danûstandinên ku di navbera her du aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê têne encamdan. Herwiha raportê behsa hebûna Îranê di Sûriye de jî kir û got Îran dibîne hebûna wê di Sûriye de giringiyek wê taybet heye ji aliyekî dibîne ku hebûna wê di Sûriye de xizmeta ecendeyên xwe dike û aliyekî din jî armancên xwe yên stratejîk bicî dike. Ji ber vê yekê Îran rij de li ser hebûna xwe di Sûriye de bi taybetî li baragayên xwe yên leşkerî tevî xistina fişar û sîzayên navdewletî li ser wê lê hîn jî rij de li ser mana xwe di Sûriye de. Di dawiya raporta xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ronahî xiste ser rewşa Iraqê ya ku niha tê de derbas dibe û rewşa herêma Kurdistanê bi taybetî da zanîn ku Iraq jî mîna Sûriye ye. Rastî krîz û asangî û zehmetiyan tê û her çend hikûmeta Mustafa Kazimî bi hemû karînên xwe hewl dide ku vê rewşa xirab çareser bike hem ji bo bidawî anîna milmilaniya navdewletî li ser xaka Iraqê û danîna sînorekî ji rol û hebûna Îranê de Iraqê de ku bûye sedemane peydakirina aramî û ewlehî û cêgiriyê li Iraqê bigiştî bi taybetî êrîşên wê yên hovane bi ser navendên sereke
لبغداد لآلیکی و هاندانا ملیسین بسر و جالیکی دن و سرباری حول حکومت جه چارا سکرنا دوسین دارایی، گندلی، ریوبری و جیبجی کرنا توایا داخوازن ولاتیان سرباری هن بابت و دوسین دن. درباری روشا هرما کردستان راپورت پشتوانیا سرکردایتیا هرما کردستان جبوی حکومت الکاظمی نشان دا گوت سرکردایتیا هرمه پشتوانیا حکومت کاظمی دکارو ارکن لسروی ده همو وارانده هم لسر آست عراقی بگشتیان جی دوزین کوناکوکی لسر هنه نبرا بغده و هولی ریدت که